Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Xweda Azze ve Celle Kur'ana xwenî pîrozî mübarek dibêje, Ve izâ se'eleke ibâdî annî fe innî qarîb, ucîbu da'wete dâ'i izâ de'an. Xweda Azze ve Celle ev ayeta ha di nav her du ayetê rojiyê de anîne. Mana xwe dua di rojiyê de musteheb e û dua di rojiyê de mustecab e inşallah. Seyda çi te di heqê duayê dibêjî? Belê. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed el-meb'uthi rahmeten lil alemin. Seyda wek te got ev ayet piştî ayetê rojiyê hatine. Ayetê duayê piştî ayetê rojiyê hatine. Maniya xwe ayet berê me di tişkî got dua di her wextî di baş e lê di rojiyê de bêhtir çêtir e. Di rojiyê de belkî Xweda bêhtir îstîcabe bike. Tabii em karin sebeba nuzûlê vê ayetê pêşî bêjin, bidin xuyanîkirin bê ev ayet bi çi daketiye. Yekê Arabî, wextê em dibê Arabî, em dibê ew ê bedewî ji bin pişt konka yanî ji binê konka hatiye cem Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ji çolê hatiye. Dibêje, dibê ya Resûlallah, Xwedayê me dûr e, em ban kin dengê xwe bilind bikin yan jî Xwedayê me nêzîk em bi hêdî biaxivin, pêr biştexilin. Xweda Subhanahu ve Teala ev ayet ser Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem nazil kir. Cewaba wî nê E'rabî. Ve îzâ se'eleke îbâdî ennî go ebdê me pirsa me bikin fe innî qerîb ez nêzî me. Ha heta ulemayê tefsîrê gotine Xweda Subhanehu ve Teala di wir de negotî fequl lehum innî qerîb. Dibê eger Xweda bigota fequl lehum innî qerîb maniya xwe nexwe Wastak lazim. Wastak lazim bû. Yanî wê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wê wextê wê ew wasita be di neqeba me û Xweda de. Ema Xweda dibêj war bêj ez nêzî min. Yanî wasita di nabêna ebd û Xweda subhanehu ve teala de tune ye. Ji bo Xwedê Teala Azze ve Cel di ayetna de dibêje ser Belê. ser Iraqê mesela Belê. ser bîra yeselûneke anil xemri wel meysir qul fîhima qul fîhima ithmun kebîr. A ji wan bêj. Yeselûneke anil ehille qul Qul. hiye mewaqîtun nas. Tamam. Ser duayê re ase gotî fe innî qerîb. Fe innî qerîb. Yanî ne hewcî go kes wasita di nabêna Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ya di nabêna Pêxember bibe wasita di nabêna însan û Rebbê wî nade ya di nabêna ebd û Rebbê wî nade ti kes wasita tune ye. Însan go çawa devê destê xwe veke devê xwe veke bal bi Xweda ve banke Xweda subhanahu wa teala wê dengê wî nabike. Seyda gava gulina xwe evê gi meselen pirsa xwe û suala xwe û dua ji ji şêxkê bike meselen. Belê. Ji yekî mezin bike meselen. Ev Belê. çawa ye? Heqet ev tişta ya di şerîetê de ne caiz e. Ne caiz e ji ber ku îsbat nebûyî ku kes sehabiya hatine duayê xwe ji Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem xwestine. Ji Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem mestir tune ye. Heger caiz baya wê ji wî bixwestana. Aleyhissalatu vesselam. Madam ku ku ji wî nexwestine piştî wîna ne caiz ji kesî bixwaze. Dûra Seyda Xweda Subhanahu wa Teala bi innî qerîb. Negotî filan kes qerîb e, negotî pêxember qerîb e, negotî welî qerîb e, negotî şêx qerîb e. Dibê ez qerîb im, dibê ez nêzîk im. Bera ji wî bixwazin. Her tişt destê Xweda de ye. Go bide wê bide, go nede ti kes nikare ji Xweda bistîne. Gelo Pêxember sallam dîs dibêje hedîskê dibê We îzâ se'elte fes'elillah. We îzâ se'elte fes'elillah we îzâ iste'ente feste'in billah. A dibê go tu bixwaze ji Xweda bixwaz. Belê. Seyda şurûtê duayê. A. Şurûtê duayê. Yanî wek Pêxember sallallahu aleyhi we sellem di hedîsa xwe de da xuyanîkirin ji wî şexsê ku hat wî jî pirsa dua kiriye ji Pêxember sallallahu aleyhi we sellem. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje, Heta ku duayê mero qebûl bibin li cem Xweda, divê xwarina mero helal be. Gepa mero, îşê mero, şuxlê mero divê helal be. Elbîseyê cilê mero ji helal bin. Vexwarina mero ji helal be yan di divê însan ecele neke. Çilo ecele? Gelek dibêjin wela em dua dikin Xwedê Teala kengê ji me re qebûl bike kengê qebûl bike em dixwazin vê. Ez vê dibêjim. Yanî divê mero ecele neke. Heta di hedîs de Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêje, dibê Innallaha yestecîbu li ehedikum ma lem yecel. Xweda subhanehu ve teala wê îcabe bike înşeallah eger hûn ecele nekin. Wek te got, ka ya va ev hevqasî min ez dua dikim û duayê min ka çê nebû. Devê min qerimî. A devê min qerimî û ka Xweda qebûl nekir. Ez ê vê bêjim. Ya wê Xweda qebûl bike duayê te. Di dinyayê de. Di dinyayê de. Ya wê di axretê de wê xêra wê bide te. Yan jî ew tiştê ku tu dua dikî ne salhê te ye. Belkî carna gelek tişt mero dua dike û dua dike çênabe. Piştî salik, di do ya mehek ya rok ya isbuek ya heftîk tê keşif dike ku ew tiştê te dixwest ne salhê te bû tu dibê Xwedê kir ku çênebû. Tu dibê Xwedê kir çênebû. Ha em dua dikin wezîfa me ubûdiyeta tam ji Xweda re ku em Bidin xuyanîkirin ku em ebdê Xweda ne. Tu tişt destê me tune em dua dikin. Îca îstîcabe dike nake. Kengî dike kengî nake ev îşê Xweda ye. Çima? Dua ul îbade ye. Dua muxul îbade. Ve dua muxul îbade. Çima ji ber du dua di wezîfeta heqîqî ji însan re tê xuyanî kirin ku ebdikî Xweda ye. Başqeyê Xweda ti kes nikar alîkariyê pêr bike. Xwedê ji te razî be Seyda ev dua bela jî dûrî mirov naxî belkî Xwedê Teala pê bela ne. Berê Xweda Subhana Teala pê bela dûrî merov dixîn di yek. Yan di dua a herî meztir Seyda tişkî di ji vê gelkî meztir heye. Di tefsîra di ayetkê de de behsa duan dike Xweda Subhana Teala bi dû wê ayetê di ayetkî dibe Innellezîne yestekbîrûne an îbadetî seyedxulûne cehenneme daxirîn. Tevê ulemaa dibe Innellezîne yestekbîrûne an îbadetî bi meqsed dua ye. Çima ew jî di siyaqê duayê de hatiye. Ew kesê ku xwe mezin dike dibe îhtiyacan bal bi duavtinê. Ez dua nakim, min dua navên, ez dua ji Xweda re nakim. Ha ew Xweda Subhana Teala wesfê we dibe ew derbas bin cehnemê. Ev kesê ku xwe mezin dike. Hemê dua bêhtir ji hemê îcabê yanî. Tabii. Seydina Ömer digot çi Seyda? Seydina Ömer digot ez ne di hemê îcabê de me. Digot îcabe heye. Lakin digot dua tune ne. Maalesef digot dua tune ye. Ji ber çi Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibê ku însan destê xwe veke ji Xweda re dibê Xweda fihê dike dibê ez her du destê wî boş vala vegerînim. Innallahe yestehî en yerudde keffey ebdîhî sifran. Yanî vala ez her du destê wî venagerînim. Ya wê di dinyayê de îcabe bike ya wê di axiretê de Xweda subhanahu wa teala her îstîcabe heye. Û yan xêra wî jî pê heye meqamî jî pê bilind dibe. Xwedê ji te razî be.